Tevlîna razîbûna beşekî mezin ji welatiyan li Sûriyê li ser rêkeftinên dawiyê di navbera grûpên çekdarên ser opozisyona Sûriyê de û yên tondiraw de li deverên gundewarê Idlib û Helebê proseyên qaçaxiyê yên birêkxistinkerî ji deverên jêr kontrola heman grûpan ber bi deverên jêr kontrola rejima Sûriyê ve roj bi roj zêde û berdewam dibin. Rewangeha Sûriyê mafê mirovan roja şemiyê 16 Gulana 2020 di vê derbarê de belavkir û got bi dihan barhilgir ku bi hemî corên kelûpelan jê xwarinê tabipaz barkirî bûn ji gundê Sikeriyeyê Bakurî Rojhilatî gundewarê Helebê bi parastina çekdarên grûpa El Hemzat hatin derbazkirin bo deverên jêrkontrola rejima Sûriyê. Ji derê herwiha amaje kir û ew proseya qaçaxiyê wekû berdewamiyekê ji proseyên qaçaxiyê re ku rojana diriya kerîdor û dergehên li jêr destê grûpên çekdar yên ser bê çekdarên bi navê Artêşa Niştimaniya Opozisyona Sûriyê ve ku ser dirêjahiya hêla di navbera rejima Sûriyê û Hesedê de li gundewarê Helebê yên Rojhilat û Bakurî Rojhilatî wê belav dibin hatiye. Herwiha ji derê got ku serbarî proseyên qaçaxiyê yên kelûpelan û paz û xwarinê li wan dergehên nefermî û bi tenê ji bo wê mebestê hatine durustkirin, wekî dergehê Ewnit Dadat, veguhestin û qaçaxiya mirovan jî ji Nubil û Zahrayê bo deverên jêr kontrola heman grûpan li beramberî pereyan têkirin. Li gorî rewangeha Sûrî firqeya El Hemzat destdaniyel ser dergehê qaçaxiyê li bajarê Babê li Helebê û kontrol dike li beramber de grûpa Ehrarê Şerqiyê dergehên Cerablusê kontrol dike û beşdariyê li gel grûpên Sultan Murad û Liwayê Şimal jî bi wan karan dike ku li beramberî her yek barhilgirê zêdetir ji $1000 Emerîkî werdigirin û ew yek bûye cihê nakûkiyê di navbera wan grûpan xwebxwede. Girêdayî heman babetê jê dernexwecehî Sûrî belavkirin roja înê jî rûbirûbûnek bi çekên giran di navbera grûpa Lîwayê Fetih yê çekdar ji aliyekê ve û grûpa bi navê Hêzên Awarte ve ji aliyekî din ve li nêzî dergehê Babîselama yê Sinûrî bi Tirkiye re rûda û grûpên çekdar yên din jî ketine di amadebaşiyê de. Li gorî heman jêdaran şer û nakûkiyên wan grûpan li ser proseyên qaçaxiyê û veguhestin û derbazkirina barhilgiran bû bo deverên jêrkontrola Hesedê û rejima Sûriyê û dabaşkirina para û desthilatê li ser dergehên Sinûrî hatin encamdan. Lê beramberî van pêwendiyan di navbera grûpên çekdar û rejima Sûriyê de beriya demekê xwepêşandanên berfireh li hejmarek bajar û bajarok û gundên jêrkontrola grûpên çekdar û desteya Tehrîrê Şam ve hatin derxistin. Lê rûbirûbûna wan bi tundî bê çek û hêz hat kirin, kuştî û birîndar jî ketin. Lê tevlî vê nerazîbûnê pêwendiyên grûpên çekdar û rejima Sûriyê berdewam in. Alî Umar